Di deman dawî de Desteya Bilind a Keftûgoyê ya Îtîlafa Sûrî peleknamak ragihandibû ji bo avakirina qonaxek nû li Sûriyeyê. Tê de mafên Kurdî û mafên pêkhatiyên din tune kiribû. Mehsan Tahir, Serokê Encûmenên Xwecehî li ENKSê ragihand ji WNFM re ku gelek rexnên wan lê hene û di nerîna siyasî ya ENKSê de ku pêşeroja Sûrî pêşerojek fîdralî ye. Em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî gelek rexnê me lê hene. Ew tiştê em jê nerazî di wê pelgenamê de yek dibêjê welatê Sûrî parçek e ji welatê Ereb e. Em bînin ev neheqîk e di aliyê miletê me ku beşek ji Sûrî ye li ser axa xwe ya dîrokî ye. Êdî welatê Sûrî ne tenê ava kiriye ji Ereba. Projeya xwe ya siyasî de me gotiye paşeroja Sûrî divê dewletek federal bê, îtîhadî bê, demokratî bê. Wek pelgenama di navbera me û îtîlafê de ji kêmayî me gotiye divê ew bibe bingehê destûra paşeroja vê pelgenamê. Ji ber ku di navbera me û îtîlafê de me gotiye El-îtîraf destûrî bi hewiyet şe'b el-kurdî. Û em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em ji va tişta nerazî ne û kêmasîkî mezin e di heqê pêkhatekî şirîkê dewleta kurdî ya ku rolekî wê dîrokî avakirina Sûrî de heye, rêzgarkirina Sûrî de heye. Mafê me wek mafê miletekî sereke em tenazulê jê nakin û em paşerojê de qebûl nakin ku miletê me bibê yanî mafî hiqûqil muwatene. Di heman demê de dibêje, Rastiya wê ew e ku miletê Kurd bi yekîtiya xwe karibe hilikirê mafên Kurdî. Heger yekrêziya tevgera Kurdî çênebe, wê giringiya wan li cem dewletan tune be. Rastiya wê ew e ku miletê Kurd bi yekîtiya xwe, bi yekrêziya xwe dikarê bibe hilgirê mafê miletê xwe. Em her beşekî ku bibînin em yê sereke ne di hilgira maf de û êdî jî wilo bibînê, wê çaxê mafê miletê me Firsetê ji me herê û mafê miletê me jî wê bikeve astengîkî mezin de. Ji ber vê yekê divê em xwendinekî nû ji hem hemû ji xwe re çêkin. Em yekrêziya miletê xwe yanî em dibêjin pêkanîna zerfê zatî. Em di wê de mijûl bibin. Hele zerfê mewdûî berê pêk hatiye. Pirsgirêka Sûrî li ser maza xelkê ye. Wê çareser bibê. Lê eger em wek Kurd, wek beşê siyasî Em yekrêziyê ava nekin û em her beşekê bi rêya xwe kar bikin ji bo pêkanîna mafê miletê xwe wê çaxê gerekiya me jî wê li cem xelkê nebê. Em jî û hemû aliyê siyasî îro eger em li yekîtiyê xwedî nederkevin miletê me wê pişta xwe bidê me. Ji hêlek di de Tahir got ku name girtî şandine Desteya Bilind a Keftûgoyê û heger wan xalê namê pêk neynin wê gotinek wan ê din hebe. Me ji Îtîlafê re namek girtî şiyandiye, me rexnê xwe û têbîniyê xwe me tê de ji wan re rêkirine. Me ji wan re gotiye divê hûn bersiva me bidin, heta bersiva me bidin lîkulî hadisin hedîs. Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriyeyê dimîne di navbera neguhdana Tîlafa Sûrî û negrêziya Kurdî. Wê pêşeroja wê çi be di nav Tîlafê de? Hesen Hisên Wan FM, Qamişlo.